Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser serjimêriya ku Rêveberiya PYD'ê li hin deverên Rojavayê Kurdistanê encam dayî, her wiha berdewamiya girtina serkird û endam û alîgirên Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ji aliyê PYD'ê ve û kar û çalakiyên ENKS'ê ji bo vê yekê. Mêvanê min li stûdyo mamosta Siyamend Haco, endamê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKS'ê. Mamosta tu bi xêr hatî stûdyoya Arkê. Zor spas. Di destpêkê de ez dixwazim bêjim beriya çend rojan Rêveberiya PYD'ê li hin deverên Rojavayê Kurdistanê serjimêrî encam da. Hûn wekû Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê we ev yek çawa dît? Hûn çima li dijî vê yekê ne? Encumena Niştimanî îro daxuyanîk derxist û tê de da xuyakirin çima dijî wê ne. Çend xal hatine ziman, yek jê ne wextê serjimêriyê wextekî ku zêdetirî 40% Kurdê Sûrî ji derveyî Kurdistana Sûriye dijîn û xuya dike PYD dixwaze hilbijartina hazir bike û hilbijartin haziriya wê nake ne partîk tenê bi serê xwe dike, gereke tevgera siyasî û ya sivîl yê li herêmê hene ew nake li gel hevdû hilbijartinê hazir bikin ji ber yek jê ne rewa ye bi rastî ev serjimêra ha nake ya dû partîke bi serê xwe bike 100% wê hilbijartin wê wê tezwîr tê de hebe û bi horiya me de netîca vê hilbijartina heweke hizbê behs e û ne dûrî hevdû ne jî bi rastî PYD û PKK îdeologiya wan nake ya wa hizbê behs yek e ew bêçawa hizbê behs xwe tenê didît nûnerê gelê Sûrî wilo PYD xwe dibînê tenê nûnerê Kurdistana Sûrî û ji aliyê dî ve em behor dikin ev serjimêre henekê çêkirine ji bo wî kontrol bikin partiyê. Çawa kontrol bikin? Civakê kontrol bikin. Partiyê weke PYD PKK divê civak hemû di bin kontrola wan nakê de bê û em zanin leşkeriya neçarî bi sedhezara xortê Kurd baz dan bes hejmarek ji xorta heye veşartîne naxwazin herine leşkeriya wan nakê ya neçar bi vê riya henakê wê wa jî bigirin û kesê li wan nakê digerin wê wan nakê jî bi vê riya henakê zanin bin cihê wan nakê li ku de yanî kêmayî karibin wan nakê bigirin. Bes ya esasî ew e ku hêzeke tenê, partîke siyasî tenê vê serjimêra henakê çê dike. Belê beriya niha beriya niha hilbijartinên şaredariya jî kirin we wek Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê we got partiyek tenê nikare eva jî we dît hilbijartinên xwe kirin û cara dî ew kesê ku xwestîn jî xistin serokê şaredariya. Me negot nikare. Tu karê bike bes ne rewa ye û kes îtîrafê bi wê. Belê ji ber çi ne rewa ye? Ne rewa ye wek em got yek jê divê pevre tevgerê siyasî yê li wê derê hene hikûmetek nîne li herêma me bi rastî gereke tevgera siyasî ya li wê derê gel hevdû vî tiştê henekê hazir bikin. Em zanin tê bîra me sala 92 wexta hilbijartin Kurdistana Iraqê çêbû ne partîkê bi serê xwe kir berê Kurdistanî hebûn 8 partiyê di wî wextî li Kurdistana Iraqê hebûn wa gel hevdû hazir kir ev hilbijartinê henekê xeyrî kesê navdewletî hatin muraqeba va hilbijartinê ha kirin ez bi xwe yek ji wa kesa bûm ez ji Almanya hatibûm Zaxo bi grûpeke Almana me muraqeba hilbijartinê dikir. Wek em got PYD. Hûn wekû Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê amade ne ku bi PYD re dakevin hilbijartina an jî hûn li wê derê hilbijartina bikin hûn ser ev serjimêriya heyî çêkirî hûn têkevin xizmeta hilbijartina hûn jî bi wan re dakevin hilbijartinê. Ku em bibîn bi rastî demokratî PYD daxwaz li cem heye bi rastî xwe biguherê û maf bide hêzê dî yê siyasî karê xwe bikin wek em dizanin bi sedê endamê Encumena Niştimanî ya Kurdî di hepsê wan nakê de ne mecalê nadine me em karê xwe siyasî li wê derê bikin. Di bin vê rewşa ha de em nikarin bi ware pêşdarî hilbijartinê bibin û heke PYD ev serjimêre ha nakê çê kir û piştî şeş heyvedî weke ew dibêjin hilbijartinê çê bin çê bikin em weke encumen em ê wan nakê boykot bikin û em pêşdarî we hilbijartina nabin ji ber mecal nîne em karê xwe bikin em nav miletê xwe de bigerin em siyaseta xwe ji wan nakê re bidine xuyakirin ew ew nakê astengiya ji me re dikin bes ku mecal hebê em ê em ê bikin û divê em karibin bi rastî minafesê bi wan nakê re bikin û ez xweş di wê behweriyê de me. Heke. Heke mecal hebe em karê xwe yê siyasî bikin partiyê di encûmanê de em ê di va hilbijartina de ser jî bikevin. Bas wek em got PD, pkk ev munezemê yek alî şirîka qebûl nakin. Çend peyman bi wa re hatine kirin û neçûne serî ji ber ew xwe tenê dibînin nûnerê Kurd e. Belê mamoste hinek siyasetmedar çalakvanên Rojavayê Kurdistanê dibêje ev serjimêriya ku çêbûyî ji ber ku gelek Ereb niha li Rojavayê Kurdistanê hene ew jî Erebê Xamer heta niha li wê derê mane, Erebê ku ji Reqa û Helebê anî heta niha mane bi ji PYD dixwaze mafê hawlatîbûnê wekû bide wan kesan. Çi li ser vê yekê dibêje? PD nikare vê biryarê bistêne bi rastî. Em nizanin hedefa wan nake ya talî bi rastî çi ye vê serjimêra ha nake. Ji ber ji nişkê ve çêbû berî hingî qala wê nake nedikir yanî kêmayî serjimêrek çêbê berî hingî ser tê axiftin wan nake berî Serjimêrê bi du roja daxuyanî kate derxistin ku em wênakê dikin berî hingî tevgera siyasî û qala wênakê nedihate kirin bi rastî. Bas ji PYD re ne zehmet e va grûpê ereb re bû li gel wanakê kar bike ji ber ev kesê te behsa wanakê kir erebê anîne herêma me di şêstî di hefteyî de ev nakê Nêzîkî nîzamê ne û wek em dizanin PYD û nîzam pev re kar dike û ev tensîq li gel nîzamê dibe. Bas dîsa jî ti rewanî ne ji vê ne serjimêrê re ne ji hilbijartina wan nake çêbe û kes jî îtîrafê Belê tu dibêje ne rewa ye. Hûn wekû Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê hûn dikarin çi bike? We çi kiriye heta niha? Ez bawer dikim em weke encûmen divê yek jê em ji xelkê re bidine xuyakirin ku ne rewa ya di dû Em banî miletê xwe bikin boykot bikin va hilbijartinê heke çêbûn hilbijartin. Ji aliyê dî ve baweriya em de gerek e em weke encûmen bi serê xwe hilbijartinekê çêbikin. Mecal heye mektebê me li Kurdistana Sûrî heye em mecalê ji PYD'ê tenê re nehêlin hilbijartinê xwe bikin. Te niha te got PYD yek aliyê yek hilbijartina yek alî bike em ti cara ser nakeve çawa hûn wekû encûmen hûn tu dixwaze hûn hilbijartina bikin wê çawa ew ê ser bikeve eger tu dibêje yek alî çênabe. Kêmayî em ê meşrûeyê wanakê xira bikin. Yanî tirs heye bi rastî tu hilbijartinekê çê bikê weke ew nake wê bêjin wê dine xuyakirin ji xelkê re ve hilbijartin me çê kiriye em nûnerê Kurdê Sûrî ne. Baweriya min divê encûmen stratejî ne bifikirê Çawa meşrûeyê wanakê xira bike bila wê di hilbijartin çêbin dû re wê meyzên wê kî îtîraf bi kî ê kirin ji ber bi rastî ez dibînim xeter e ku ew nakê hilbijartinê bikin û em hemberî wê nakê tiştekî nekin. Divê em weke encûmen bifikirin çawa em karin nûnertiyeke xwe hilbijêrin ez dibînim ev Weke rengê encûmen hatiye sazkirin divê em biguherin. Kêmay hilbijartinekê em li herêmê çêbikin. Partiyê tê de li gora hêza xwe bi rastî di encûmanê de bin. Weke niha Encûmena Niştîmanî ya Kurdî her partîk weke hevdu, partiyên hene mezin in hinek hene piçûçik in, hejmara wan nakê weke hevdu e di encûmanê de. Belê li ser vê yekê te niha te behsê kir hinek mezin hinek piçûçik in. Hinek aliyên siyasî hene bijî partiya we jî partiyek piçûçik e. Tu çi dibêjî? Rast e em partiyeke piçûçik in. Hûn qebûl dikin ku hilbijartinek wisa bê kirin û hûn li gorî ku tê gotin hûn partiyek piçûk in, hûn li gorî qebara xwe di nav ENKS'ê de bin. Em partiyeke piçûçik in îro di nav ENKS'ê de. Ev rastî ke em naveşêrin. Bes ne mana wê nake mecal ji me re hebe em li Kurdistana Sûrî karê xwe bikin em ê partiyeke piçûçik bimênin. Gelek kes hene gihane Partiyê siyasî re kar dikin ji me mesleheteke wayî şexsî heye yanî dîrokeke wa nakê heye nêzîkî wê partiye hene bes ne mana wê nakê bi rastî em karibin vekirî li Kurdistana Sûrî kar bikin îro ji partiya min re zehmet e bi rastî vekirî karê xwe bike em ji grûpek ji yê radîkal hemberî PYD têne naskirin bes ku rengekî demokratî hebe ji bo em haziriya hilbijartinê bikin, daetê ji xwe re bikin, ji siyaseta xwe re ez bawer dikim gelekî maqûl e em dewreke baş bileyzin û em jî dengine baş bênin di hilbijartinê de bes. Em vegerin mijara xwe li ser vê serjimêriya ku niha tê kirin li Rojavayê Kurdistanê wê çi mandora wê li ser pêşeroja Kurdan li Rojavayê Kurdistanê an ku li Sûriyê bi giştî wê hebe? Ez bawer dikim ti bandora wê nake wê nebe. Yanî yek jê. Divê serjimêra çêbûwa nabêjin kî Kurd in, kî Ereb in, di ne lêpirsîn di dû warî de tiştê em dizanîn nayê kirin. Ya di dûwa di tiştê dikaribê zanibê li vê serjimêra henakê çiqa kes li herêmê dijîn. Bas ji bo çi ez dixwazim zanibim çiqa kes hene li herêmê. Tiştê ji me re girîng ew bû bi rastî em zanibin Kurdistana Sûrî îro çiqa Kurd dijîn, çiqa Filah dijîn, çiqa Ereb dijîn û divê bas em kesê ji derve ji bîr nekin. Kobanî zêdetirî 300,000 Kurdê Kobanî îro ji derveyî welat dijîn. Li Kurdistana Iraqê kêmayî 300,000 Kurdê Sûrî dijîn. Ewropa kêmayî 150,000 hene. Ev belkî zêdetirî 40% kesî ye yê ji derveyî welat dijîn divê ev nake jî mafê wan nake hebe heke rojekê hilbijartin çêbû pêşdarî ve hilbijartinê henakê bibin û bikevine îhsaiya çê bibe. Tu projeyên Encumena Niştimaniya Kurdî hene ku hilbijartinê li Rojavayê Kurdistanê û derveyî Rojavayê Kurdistanê bike? Ne ez bawer dikim tu proje nînin bes gerek e bi rastî encumen ser projeke wisa bifikirê û ez hêvî dikim di civîna ferahiya encumenê çê bê pêşneyar ne û li wer nekin em weke şepêla pêşeroj ya Kurdî Sûrî em ê pêşneyareke wisa bikin berî niha berî salekê berî em bikevine encumenê PYD hazirî kiribû gotin em ê hilbijartina çê bikin me hatin serdana partiyê siyasî yê encumenê hemû çika kir hingî me endamê encumenê bû me got meşruekî me hebû ser hilbijartinê got em hilbijartinê bikin ji bo li Kurdistana Sûrî bas divê bi rastî em cidî ser vê mesele henakê bisekinin. Belê partiyên di nav ENKSê de dixwazin hilbijartin çê be hinek partî ku ev nerîna we çawa ji aliyê we ve tê lê nêrîn? Çawa lê Ez bawer dikim hinek hebin wê dijî wê nake bin partiyê biçûçik gelek hene ku belkî nexwazin hilbijartin çê bibe ez dixwazim yanî em gavekê vegerim ena naxwazim hilbijartinekê çê bikin bêjin ev em dixwazin îdara herêmê bikin bas hilbijartinekê mayî çê bê ji bo ev partiyê di encumanê de gava pêşî ew nake ji bo meyzênin kam ne gava dû hilbijartinê ji bo Kurdistana Sûrî hemû çikî bikin bas ji ber xwestek heye ji partiyê mezin bi rastî hejmara partiyê di encumanê de li gora hêza wan nake hebe bas em nikarin nizanim bi rastî hêz çawa tê belakirin maqûl e ez hevalê partîkê bûm bas hilbijartinê de ez dengê xwe bidime partîke dî got hilbijartineke girtî bê veşartî bê her yekî bi serê xwe dengê xwe bidê ez weke endamê partîke Almanî me bas vê hilbijartina li Berlîn çêbû berî heftîkê min dengê xwe da partîke dî ji ber partiya xwe yê endamê nake ez nerazî bûm siyaseta wê ve 4 salê talî ji ber lo jî ez dibêjim zehmet e wekî dî zanibê hejmara hêza partiya çawa ye. Belê mamoste Siyamend em ê herin naverek û em carek dî li te vegerin. Belê temaşevanê hêja naverek û carek dî em vedigerin. Belê temaşevanê hêja carek dî dem baş car dên mêvanê xwe mamosta Siyamend Haco endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê vedigerin. Mamosta car dî tu bi xêr hati li stûdyoya Arkê. Heta niha ev zêdetirî mehekî derbas dibin hîn gelek endam û gelek serkird û endam û alîgirên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di zindanên PYDê de ne. Gelo we çi zanyarî li ser wan hene, we ji bo wana çi kiriye hîn wekû Komîta Peywendiyên Derve ya ENKSê? Ev ne heyveke girtî hene ji wexta PYD herêm xistiye bin kontrola xwe de girtiyê siyasî hene. Ne bes girtiyê siyasî gelek kes kuştine, gelek kes dersînor kirine, rojnamevan dersînor kirine, kesê siyasetmendar dersînor kirine. Bes. Encûmen bi rastî ev salek e li Kurdistana Sûrî gelek çalakiya dike. Wextekî bêdeng bû, wextekî dirêj bêdeng bû encûmen û ziba huriyam de şaşîtîke mezin bû ber kiryarê PYD. Bas bi xwe hisa encûmen baş re xwe wextekî bihsê ku ji binî bi xwe nehsê û bes wext hatiye ku bi rastî çalakiya dike. Gelek çalakî ji derveyî Kurdistanê dibin, li Kurdistana Iraqê bûn, Kurdistana Sûrî çalakî dibin û divê em va çalakiyê xwe yî aştî berdewam bikin. Heta hêzeke me yî çekdarî li Kurdistana Sûrî de nebê, mecalê me yî hey bi rastî karê xwe yî siyasî û çalakiyê siyasî em di Kurdistana Sûrî de û ji derveyî Kurdistanê bikin û di çalakiya taliya çêbû greva birçîbûnê. Belê ji ber çi rawestiya ev grev? Sedemê serekeyê wê çi bû? Nerîna te. Encûmen di daxuyaniya xwe de got, daxwaza aîlê girtî bûn, ehlê girtiya bûn. Belê ji ber çi hûn wekû hûn li Ewropayê dimînin wekû Komîta Peywendiyên Derve ya Nekesê, ji ber çi hûn va karan li welatên Ewropî nakin? Tevî ku bandora wê bêhtir heye. Ez bawer nakim bandora wê bêhtir hebe, ji ber heke bandorek hebe, bandora girîng mezin li Kurdistana Sûriye. Ez tu ji xwe bipirsê Bahar yan de şaşîtî bû encûmanê ev çalakiyê hanakê sekinan heke aîlê girtiya xwestibin jî bas gereke berdewam bû bane ragihandin nû dest pê kiribû behsa wê vê çalakiya hanakê dikir ew cihê greva birçîbûnê dibû bûbû cihê serdanê û bi seda rojê xelk diçûn serdana wanakê dikir Partiyê Kurdistana Tirkî guftûgo dikirin ev Greva birçîbûnê li Kurdistana Iraqê guftûgo dihate kirin û li Ewropa jî wî dest pê kiribane grevayê birçîbûnê çêbûbane. Bi huriyam de biryareke şaş bû gereke berdewam kiribane. Bi daxewa hevalê me yê encûmanê ev biryara henakê stand bas biryar rast e standin ku ev çalakî bisekinê bas ji aliyê dî ve gotin em ê çalakiyê xwe Belê çalakiyên we yê berdewam wê çi bin? Yek jê li Ewropa wê greva greva birçîbûnê berdewam wê dest pê bikin rojê li pêşiya me û wekî dî wê xwepêşendana em ê berdewam bikin. Danûstandinê xwe yî derve em bi gelek hikûmetê Ewropî, bi Amerîkiya re û Rûsa re rûniştine û em Belê li ser vê yekê hûn bi kê re rûniştine wek Komîta Peywendiyên Derve we çi kar kiriye ji bo van girtiyan? Em pêşî me name ji hemû welatê danûstandinê me heye me ji wan re şiyand û me rewşa girtiyê siyasî şirove kir ji wan nakê çi girtiyê me hene û sebebê girtina wan nakê çi ye. Ya dî hemû di hemû hevdîtinê me de em behsa girtiyê xwe yê siyasî dikin. Çi danûstandinê me bi Rûsa re bê, çi bi Almana re bê, Ferensiya, Swêsriya, Nemsawiya, Amerîkiya re her car em behsa girtiyê xwe yî siyasî dikin. Li bersivê wan ji bo we çi bû? Bersivê wan nake dibêjin em zanin PYD hêzeke diktator e û em zanin xwe tenê dibînê nûnerê herêmê û ji aliyê dî ve ew jî dizanin ku danûstandinê way nîzamê heye ev karê dibê ew nîzam lev dikin siyaseteke Siyaseta nîzamê ya Hizbê Behs berdewam dike PYD û PYD dixwe vê siyasekê dike ji bo Kurdê Sûrî bi rastî bar bikin bes alîgerê wan nake li wê derê bimênin û wek em got ji ber ew ew nîzam pev re kar dikin ji wan nake re ne mişkileyê Belê mamoste madem Amerîka û Rûsya û ev dewletê hev ku tu behsê kir dizanin ku Têkiliyên PYD û rejîmê hene, PYD siyasetek diktatorî li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne. Ji ber çi alîkariya çeka didin wan, ji ber çi alîkariya wan dike ji bo şerê DAIŞ'ê? PYD cehşê Îraniya û nîzamê û Amerîkiya ye. Ew nakê berê wan nakê xortê me didine şer ne ji ber Kurdistana Sûrî şer dikin û îro Amerîka Di Sûrî de hedefeke esasî heye, şerê DAIŞ were kirin û PYD misteid e bi bo çend çeka û ji bo danûstandinê siyasî pê re bin misteid e şerê DAIŞ bike ji xeyrî dûrî herêma Kurdistana Sûrî ew nakê ji xwe re bi kar tênin. Heta niha danûstandinê diplomasî bi ware nabin. Serokê Encûmenê dikarê Wezîrê Derve. Derve yê Holenda re rûnê, bi mekteba serokê Ferensa re rûnê Hollande, bi mekteba seroka Elmanya re roja înê civîn heye, berî niha pê re rûnişt bû. Em karin veqe danûstandinê dîplomasî bikin, ji ber me dibînin nûnerê Kurda û danûstandinê me re dikin, wa nakê re nakin, heke bikin gelek dewlet mixaberatê wa nakê danûstandinê bi wa re dikin û Amerîkî bi ya Pentagon Danûstandina wan nakê heye ji bo şerê DAIŞ bikin bes ew nakê nabînin hêzeke ku bi rastî nûnertiya Kurda bike yanî hêzeke ku karê siyasî bi ware bikin ji ber zanin PYD û PKK partîke û ser lîsta irhab li Amerka û li Belê mamosta hûn bi vaqa dewlet re dirûnin hûn bi vaqa wezaretê derve ku te behsê kir hûn bi ware rûnin ser va girtiya Heta niha ji ber çi nehatine berdan, nikarîne fişarekî bixin ser PYD'ê ku girtiyên wek kêmasî serbest berdin? Na, wek em gotî, ji ber danûstandinê wayî siyasî nînin, nikarin dexteke zêde li PYD'ê bikin û ev daxwazeke me ye jî bi rastî danûstandinê siyasî bi PYD'ê re nekin. Ji aliyê dî ve belkî Amerkî karibin dextekê li wanakê bikin. Bas ji Amerkîya re ne muhim e çend siyasetmendar werine girtin. Ji wan re wek em gotî esasî hêzek hebe şerê DAIŞ bike û heta niha ti hêzê dî li Sûrî de nedîtin ku vî xizmetê ji wanakê re bike. Ji ber rêkbereya Sûrî Vekirî da xuyakirin, ne misteed in bes şerê DAIŞ bikin, ew bikin wê şerê nîzamê û DAIŞ bikin. Belê karê karê Komîta Peywendiyên Derve ya NKS'ê ji bilî girtina girtiyê serbest berdana girtiyên NKS'ê di zindanê PYD'ê de we çi karê dî kiriye di vê dema nêzîk de hûn çi li pêşiya we heye? Me gelekî kar kir ji bo çawa Îdara herêmê em çawa îdara wê nakê bikin? Weke hûn dizanin berî şeş heftiye civînek serokatiya NKS'ê li Cinêv kir ser meşrûekî me axivîn ji bo wî destûrekê ji bo wî Kurdistana Sûrî. Niha hatina me vê dê jî çend kes ji Kurdistana Sûrî hatin û ji Ewropa kesê bisporin di warê federalizm, di warê destûrê de bi wa kesê ji Kurdistana Sûrî hatin hevaleyanê kesê nîqaş kirin ser wê reşbelka destûrê. Ev yek em pêwist e em ev danûstandinê ha em dikin ji bo em welatê em wanakê re dirûnin, meşrûê xwe ji wan re bidine xuyakirin û em karibin alîkariyê ji bo encûmenê piştgirtiya me bikin, siyasî piştgirtiya me bikin ji aliyê dî ve Alîkariya Pêşmerge em bosteyên Ferensiya re em weke ser alîkariyê ji bo Pêşmergê Kurdistana Sûrî axiftin, zîgnalek dane me ku misteid in alîkariyê bikin û wekî dî bi Elmana re ji bo alîkariya însanî li vê derê bikin. Weke hûn dizanin wexta ew teqîn Qamişlo çêbû me zû cehde danûstandin bi Elmana re kir û Elmana gotin me Em li herêmê hene munezemê me û me ji we re gotiye çi birîndar werin, werine Kurdistana Iraqê, li kar li misteşfê Kurdistana Iraqê wanakê derman bikin û em misteid in alîkariyê bi wanakê re bikin. Ev ser tiştê halo diaxivin bes tiştê karê me yê esasî ew e bi rastî em alîkariyê Em daetê ji projektê xwe re, projektê federalî ji bo Sûrî hemû bikin. Belê ev destûrê ku te niha behsê kirî ji ber çi heta niha bêdeng e di nav ENKS'ê bi xwe tenê de maye ji ber çi heta niha derneketiye ji derve ev projê ku we amade kirî? Na ev projektê ENKS'ê ye. Ew pêşî divê ser projektê xwe lev were û ez hêvî dikim piştî Danûstandin ji bo vê destûrê xilas bûn nava ENKS'ê de wê çê ji encûmenê ji civîna me yî Ferah re û dûr de biryar wê ser vî projektê ha ê standin. Piştî biryar hate standin wê ê neşirkirin weke meşrûê ENKS'ê. Belê dikare ji me re tiştekî bêje çi tişta herî giring di wê destûrê de heye? Tişta herî giring yek jê destûreke modern e. Belê. Li Li gora yanî teban civaka me têdî derî çav bes proyekteke gelekî modern e. Federalizm diparêze ne bes federalizm ji bo herêma Kurdistanê ser mehelî jî ew jî wê federalîke wanakê hebe mafiyekê bi netewa wê tê de hebe weke ereb e weke Suryaniya parlamentekî herêmê wê hebê, herêmeke yek bê li hemû herêma Kurdistana Sûrî. Wê yek bê û wek em got reîsekî herêmê hebê, reîswezîrekî herêmê hebê û mafê hemû mileta tê de hebê. Ji ber em nikarin dawa federalîzm bikin û em nav xwe de federalîzmê bi kar newênin. Ji ber lo jî ez bawer dikim heke ev rengê hatiye nivîsandin ev meşrûa nake di civîna fereh de derbas bê wê bê mînak ji Rojhilata Navîn hemû çikî re ev cara pêşiye destûrek wilo pêşke modeyan ji bo Rojhilata Navîn hatiye hazir kirin. Belê mamoste pirsa min ya dawî ji te re hûn behsa federalîzmê dikin, federaliyê dikin. Niha hûn di hundirê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûrî re dane. Ew hevpeymanî her gav her wext û wext yek derdikeve dibêje em dijî Kurdan em dijî federaliyê ne em dijî parçekirina Sûriyê ne. Tu li ser va daxuyaniya çi dibêje? Tu ser vê yekê çi dibêje? Zanê ev tiştekî normal e. Heta niha têkiliyê me bi rêkberiya erebî re gelekî qels bûn. Ji aliyê dî ve me heta niha nikarîbû ji rêkberiya erebî re bidine xuyakirin qesda me çi ye wexta em bê federalîzm. Gav federalîzm dibihîzin ji wan re ceh de parçebûn li ber çavê wan nake û gelek tecrîbe hene ji bo federalîzm ne gelekî serkeftî bûn. Divê em ji wan re bidine xuyakirin bi rastî federalîzm wexta em dibêjin qesda me ne parçebûn e, bilekis perevajî wê nake ye. Ev federalîzm nahêlê Sûrî parçe bibe. Yek ya di dua bê çawa tirsa me heye ji erebê nav me ku hijmareke mezin ji wan ekê heye hijmareke mezin heye û karibin seyterê ser herêma me bikin ew jî wilo ditirsin ku kurd di herêmekê de ew tenê seyterê ser wê nakê bikin hijmareke mezin ji ereba di nav me de heye divê em wê jî bêne berçav bi rastî ku em maf nebidine wan nakê ji bo wê em wan em nabêjin hemû erebê di nav me de divê ji herêma me derbikevin, wê mafê wan nakê jî hebin, ferqa wa û Kurda gereke nebê dûr de û maf ne siyasî bi ji wan re biparêzin. Em vê nakê bikin, ez bawer dikim gelek kesê rêkberiya erebî wê li aliyê me bin. Ji aliyê dî ve nav rêkberiya erebî kesê îslamî hene, kesê şovenî hene, urûbî tê de hene. Ev nakê dijî meşrûê me ne, ew nakê dixwazin Sûriyeke merkezî ava bikin, bes divê em Dosta bibînin nav rêkberiya erebî de hekem nebêjin em dixwazin bibine parçe ji Sûrî. Belê mamosta eg axiftinek te dawî hebe. Zor spas ji bo vê hevpeyvînê. Belê gelek spas mamosta Siyamend Haco endamê Komîta Peyvendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê tîr û mêvanê Stûdyo Arkê bû gelek spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşiyê de. Her şad bin.